Temaşevanên Berdan TV ev dem û hemû dema we bi xêr û xweşî bê. Îşev em ê li gel we bin di gel waneyeke dîtir ya zimanê Kurdî demên karê karê borî. Em li ser demê karê borî ser demê karê borî waneya me îşev li ser vê ye. Wek me dît ya me ji gel an çawik me nivîsandin, me got pê çawikê Kurdî hene, me da naskirin çawikê A yê T yê D yê U yê E. Me ne bi rêzê nivîsa me bimîne, me her yekî nimûneyek dîsan li ser eniya çawikê nivîsîn, weke me gotiye qedê çawikî ewa demê borî nêzîk e. Yekem dem, yekem demê yekê, demê yekê di di demê borî de demê yekê demê borî yê nêzîk nêzîk. Heke em nivîsînin me got ev demê borî yê nêzîk e. Rekê kar ji demê borî ti têkiliyaya wî pê nîne. Ev e bi tenê nîn ji ji jêder an çawik ji çavkaniyê tenê nûn em dikujin. Em tenê vê nûnê dikujin. Tenê ev nûn tê kuştin. Ewa dîtir dibê çi? Dibê demê boriyê nivîsî. Eva demê bêjin min nivîsî. Min nivîsî. Baş e. Bûya. Ez çûm. Ew çû. Ew çû. An Azad çû. Zevî Azad Zevî çand. Ev demê li nêzîk e. Rûnişt. Azad li koşkê koşkê rûnişt. Baş e. Wek me gotî eva hemê demê ev demê boriyê nêzîk e. Demê boriyê nêzîk ew qadê çawik bixwe. Tenê ji jêder dema em nûn dikujin dibe demê borî yê nêzîk. Em ê werin demê dohê. Demê dohê demê borî temam. Demê borî yê temam. Yê temam. Em usolî dibêjin tewav. Baş e. Ev dem ji çi pêk tê? Ev dem ji ya tê, ji pê tê ya û demê borî nêzîk demê borî yê nêzîk nêzîk zaid çi? Zaid zaid î. Ev ji bo çi? Ev ji bo regezê mê. Regezê mê. Ev ji bo regezê mê ye. Ev ya dî ye. Tê ji bo regezê mê tê bêjê yê za demê bûrî yê nêzîk za e. Mesela tu bêjê em ê bêjin Yê ya ya çûbî ya çûbî. Baş e? Ev dem deme bûyî yê mam. An tu bêjî yê çûbî. Baş e? Ev ji bo regezê Lîra ev lîra evanî miya. Baş e ji bo mê tê ew ji bo nêr tê. Di solî de dibêjin dibêjê bûriyên nêzîka we sultawa ew wa pê dikin. Bi kurmanciya me bêjê yê çûyî an ya çûyî. Sen dibêjin bêjin Nisrîn ya çûyî Dêrikê. Rêya an azad yê çûyî Dêrikê. Paşan ev ji vê re dibêjin demê bûrî yê timan. Baş e yê an ya demê bûrî nêzîk û tîpa î ev ê yê. Baş e î. Heger ev ji bo ji bo ev tîpek bizowîne me mecbûr bûn me yê me pê vekir. Em ê ser mesela em ê vê ser çandî dişin. Ya çandî. An yê çandî. Ev sakina dî ê tevek pê vekê. Ev ji bo mêya, ev ji bo tişta nêya. Baş e, ev li ser demê bûrî yê tima. An jî em dibêjin demê bûrî yê tewa. Karê bûrî yê berdewam yê sê wek me gotî yê yekê demê bûrî yê nêzîk, demê bûrî yê nêzîk yê temam niha demê bûrî demê bûrî yê berdewam yê berdewam demê bûrî yê berdewam yanî çêbûwa û heta niha jî berdewam dike. Em ê wê demî em ê tenê dê li pêşiyê zêde bikin. Ewan dê zaib demê bûrî yê nêzîk. Demê bûrî yê nêzîk. Wek bêjî dinivîsê. Ev nivîsê dinivîsê. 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 Diçû. Diçand. Dirûnişt. Nişt. Diwestan. Em binihêrin ev dê pêvek. Yanî dibê dema me got kaya ev dê pêvek bê. Ev hemû pêvek. Baş e. Eva vî şêweyî vî rengî hemî karê bûrî yên yê berdewam pêk tê. Ew dilivîsê ew diçû berdewam e. Wî diçand. Wî ew dirûnişt. Yanî berdewam e. Eva dijî karê bûrî yê berdewam. Em ji vî karî jî xilas bûn. Karî yê çarî, karî dûrî yê dûr. Yê dûr. Karê dûrî yê dûr bi vî rengî hemî çêbû. Ew jî demê dûrî nêzîk, demê dûrî yê nêzîk, Zaid çi bû? Zaid bû. Meselen nivîsî bû. Nivîsî bû. Wî wana xwe nivîsî bû. Çû bû. Ev karê dûr çûbû. Çandin mebûlê zêde kirin. Rûnişt bû. Rûnişt bû. Westa bû. Ev dua hemû jî jê cida nabin. Baş e? Em ê di teqwîmiya ji bo we bêjin. Me dersa xwe şirove kir me got çar demê karê bûrî hene yek jê karê demê bûrî yê nêzîk, demê bûrî yê tewaw, demê bûrî yê berdewam, demê bûrî yê dûr. Em ê tevlîna çawa demê demê karê bûrî tê lêkirin yanî tê lêkirin. Bi tîpa eva hinê ne tê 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 neykirin weke bêjê neha. Neha. Neçû. Neçand. Ev karê bûrî tê nêkirin, tê neerêkirin yanî. Û carna jî carna jî karê ev di kurdî de wek devokê kurdî de jî carna karê demê karê bûrî yê nêzîk bi vî rengî hene jî tê ew kirin bêje mesel hatiba. Hatiba. An çûba. Çand, çandiba. Ev carna ba jî lê zêde dibe. Ew jî ev jî dikeve çarçovê demê karê bûrî yê nêzîk. Karê bûrî yê nêzîk. Baş e. Em bi vî rengî em hatin weke bijê demê karê bûrî. Ji bo karê dîtir, ji bo karê niha, ji bo karê daxwazî em rikê kar bi kar tînin. An heta ji bo karê dahatî yê pêşerojê, ji bo karê niha yanî yên berdewam yê niha û ji bo karê daxwazî û ji bo karê pêşerojê em rikê kar dikin. Em ne xwedê kar. Xwedê kar Ji bo demê, ji bo karê bûrî yê nêzîk em pêk tînin. Demê bûrî de em bes şoxlê me bi vê heye. Paşa şoxlê me bi qedî çawa heye. Em ê ji bo em dersê bê de em li ser demên niha û demên karê daxwazî Wa em ê hinekî em me tenê waneyên xwe li ser ew çawik jêder me tenê li ser peyvên sade peyvên sade me dersê xwe dane. Lê em dizanin di kurdî de peyvên daraştî hene û peyvên lêkdayî hene. Peyvên daraştî wek ji bêjê ji pêş gotinek ji pêş ji pêş gotinekî û gotin pêk tê. Weke rawestan, weke vemrandin, vexwendin, weke yanî ew in. Yên lêkdayî ji du peyva yanî an carna ji sê peyva jî ew lêkdayî tê wek em bêjin rêkxistin. Eva karekî karekî ew peyveke lêkdar e. Em ê hinekî li ser wê jî rastin rawestin ji bo dema em karên niha û karên dahatî em şirove bikin baştir. Em ê hindek nemûna ji bo we binivîsin. Em ê bijîn çawik. Paşa. Ev yê karê bûrî bûrî yê nêzîk yê nêzîk paşa karê bûrî karê niha karê daxwazî zî karê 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 niha. Baş. Em ê em ê hinek çawoka niha em ê bînin. Mesela fêrbûn. Fêr fêrbûn. Eva hemû wek jêder tê. Lê ev gotinek çi ye lêkdayê ji du gotina pêk tê. Em dev ji vê dikarin, em ji dev fêr berdin, em ê werin bûnê. Rikê bûnê çi ye? Qedê bûnê. Bû. Başa em ê tênin fêr bû. Başa fêr bû. Karê daxwazî em ê li çi zêdekin? Em ê bêjin fêr heger em erkê wê bibin erkê dê bûn çi ye? Erkê bû bûa û bêya. Başa ev erkê wê bêya. Em ê bêjin fêr fêr bibe. Me got bêjin fêr bê Başa fêr bibe. Demê niha fêr bibe, fêr bibe. Demê niha dibêje fêr fêr dibe. Dibe. Em wek em dizanin karê daxwazî me got em ê lê zêde kirin. Em ê çi lê em ê em rigê kar nekin. Me rigê wê dikir. Û rigê wê an em ê ê lê zêde kin dawiya wê an em ê in lê zêde kin. Mesela ji bo geleka em ê bijin fêr bibin. Baş e. Ji bo ku ji bo yek fêr bibe an fêr dibe an fêr dibe. Ji bo ku. Baş e. Ev me wek nemûneyek anî li ser peyvên lêkdar. Em ê werin li ser peyveke dîtir. Em ê werin peyva rawestan. Rawestan. Ev peyv peyveke darêjkî ye. Pêk tê ji ra û westan. Westan wek ku me dît me çawa hêkî nivîst me danî westan qedê wê çi ye me incê dikuşt dibû westan rihê wê rayê wê westan biwestin biwestin diwestan diwestin baş e em ev eva hûnî Demê borî nêzîkan dibîjin ra westan. Baş e? Rawestan. Demê daxwazî de em dibêjin em dibêjin ra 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 westan. Yan rabiwestan. Rabiwestan ji bo tak rabiwestin ji bo ku. Her wiha di demê niha de jî em ê ji dêla bê em ê dê dê. Em bêjin ra diwestan. Di westan. Radiwestan. Radiwestan. Em ra diwestin. Baş e? Ev me ji bo. Wek nemûne me dît. Em ê nemûneyek dîtir jî em ê nemûneyek dîtir ku cudaya di karê daxwazî cudahiya wê di karê daxwazî de heye. Ew tîpên meselen em ê bêjin veşartin. Veşartin. Baş e. Ev veşartin tê bêje çi? Veşart. Di dema bûryanîzî de veşart. Baş e? Veşart. Ev in tewş. We a. Di dema karî daxwazî de tu bê nabê. Tu bê li vê dirê tu bê Tu vê nabînî. Dibêjin veşarta. An veşartin. An veşartin. Tê li dema vê de de bibûra Bibûra ev me şaştir bika. Em ê werin veşartin, şartin, tê dijî şart, veşartin, veşartin, veşart, veşî. Tê dijî di vir de veşî. Veşîra. Vekînî veşîra. Virda veşîrî an veşîra. Paşan ev bê nakeve. Nabijê vebişîra. Na bê ev ev rola bê diravê. Ev li şûna bê jî diravê û li şûna xwe jî diravê. Bes eva nivîsê ve vedişêra. An ve dişêrî. Baş e? Vedişêrî. Em ê vê veşartin, em ê rakin, em ê yeke dîtir bînin. Em ê vegera. Vegera. Baş e. Gera em dikarin geran diçê çê gera baş e ger. Rengê wî çi ye? Ger. Em ê niha çawa vê çêkin? Dema boriya nêzîk de me got em ê ênê bikujin. Dema boriya nêzîk de ev em tê kuştin divê divê vegera. Ev dema boriya nêzîk de karî bûyî vegera. Di karê daxwazî de jî karê daxwazê jî bê pê venavî bê vegera. Karê daxwazî an vegera. Di karê di karê niha de jî ve digera. Dê ve digera. An ve digera. Baş e. Ev me wek nimûne li ser li ser kar li ser karên em ê dersê bê de ji bo em bêhtir şerh bikin me li ser karê bûr yê nêzîk me çar kar me dan xuyakirin ev ji bo karê daxwazî Di çawa em ê serederiyê an têkiliyê têkildariyê bi peyvên daraştî re weke rawestan, peyvek daraştiya vegeran, peyvek daraştiya. Fêrbûn peyvek lêkdayî ye ji di peyva pêk tê. Em di vir de her yanî di wê peyvê de peyvayekî an em tekrariya me bimîne em ê werin ya wek vegeran em ê werin geran tenê rawestan em ê werin westan tenê em ê rikê westan tenê bixin. Fêrbûn me çi pêwendî bi fêrî fêr nîne me bi bûnê ye. Bûn ew e ji me re li ser asasê bûn yanî em kar çê dikin. Li vê re ser asasê westan em kar meselen rawesta westa rawesta westa rabiwesta radiwesta. Baş e. Îro me wek bêjê demên karê bûrî me bi dawî kir. Di wana bê de me werin li ser demê karê demê karê nebûrî. Demê karê nebûrî. Yê nebûrî. Ew jî karê niha ye, yê daxwazî ye. Ew daxwazî jî demê wê niha de ye. Ew jî dema axaftinê de yek axaftinkar dibêje daxwaz dike û demê dîtir demê dahat. Temaşevanên hêja bi vê yekê em hatin dawiya dersa xwe ya vê hefteyê hêviya heta derseke bê kêf û xweşiyê dibin. Şev şevanê bi xêr xweşî. Baş.